Gotina te bibe bingeha jiyanê ji bo me. Em jiyana xwe, heyata xwe li ser gotina te ava bikin hey Xwedayê me. Me re navê te pîroz be hey Xwedayê ji aniha heya dawiya dinê. Emîn. Haleluya. Pirsek heye di peymana kevin de gelek mirov heyirandin. Waxist waxist ew pirsa hanê gelek mirov kir heyrekê. Û dema di dema aniha ku em tê de ne jî gelek mirov di wê heyrê de ne. Yê çawa bersîva vê pirsê dibe? Ev pirsa hanê a ku gelek mirov heyran wa xist heyrekê de. Fikrê wa şaş kir. Gelek mirov wexta ku tên li Mesîh dinerin, li zarokê Mesîh dinerin, wexta ku gotina Xwedê dixwînin ji xwe pirs dikin, Gelo ev kî ye? Gelo ev kî ye ê ku wina ku hinek di vir re derbas dibin li şarê pirs dikin. Gelo ev ê hanê çi dikin? Kilîseya Morxa dibêjin ji kî ye? Ji Mesîh re. Ma gelo Mesîh kî ye? Gelek mirov dizanin û nas dikin Mesîh pêxemberek e. Mesîh Mesîh mirovek ku hat ji nav ji cihûwan hat û hat nav cihûwan û hat xaçkirin gelek jî dibêjin bê nehatiye xaçkirin. Yanî ê ku wî xaçkirin ew yekî dişibiha wî. Her kesek fikrekî ser wî dibêje. Di Încîla Murqus de û beşa çara ayeta 44an di vê çîrokê de şagirt bi Mesîh re bûn di qeyikê de di behrê de bûn û di wê demê de bahozek rabû, asîfek rabû, ev ê bi Mesîh re timî li wê derê bûn. Ew ew karê wa bû timî di behrê de bin, timî masiya bigirin, ev karê wa bû. Lê dema ku ew bahoza hanê rabû gelekî westiyan, gelekî tirsiyan û dizanîbûn ew nikarin xwe xilas bikin. Û dema ku ban Mesîh kirin û Mesîh rabû û destê xwe rakir, behr û ba jî sekinan ji hev pirs kirin. Gotin, di ayeta 41ê de dibê, Ma gelo ev kî ye yê ku hem ba hem jî behr ba wî dike? Ev kî ye? Ev miroveke lê Xwedayê hatiye nav ev kî ye? Nikarîbû nas bike. Heya îro di nav me de ev pirsa hanê tê kirin, ma gelo ev kî ye? Ev kê ê ku ev qas mirov bi hev re dicivin û û pesnahiya wî didin? Ev kî ye ê ku gelek mirov bi hev re navê wî bilind dikin? Kî ye ev ê hanê ê ku dema navê wî tê gotin nexweş şefa dibin, mirî radibin? Yê ku ruhên xerab di wa de ne derdikevin. Kî ye? Ma gelo ev kî ye? Şagirt, şagirtê Mesîh ye. Yê ku her tim bi wî re bûn. Zêdetir ji sê sala ew bi wî re man. Jiyana xwe bi wî re derbas dikirin. Diçû ku derê ew bi wî re bûn. Şagirtên Mesîh jî ketibûn wê heyrê de ji hev pirs dikirin, Ma gelo ka ev kî ye? Kî ye? Mesîh ê ku li ber çavê we hemû mucîzet dikirin. Mirî radikirin, nexweş şefa dikirin. Wan şagirta ji hev pirs dikirin, Ma gelo ev kî ye? Ev kî ye ê ku vî karê mezin dike? Ê ku nexweşan şefa dike? Ê ku rihên xerab ji wî ditirsin? Gelo ka ev kî ye? Şagirt ew jî ketibûn wê heyrê de. Heta roja 50 piştî ku Mesîh hilkişiya ezmanan, piştî Mesîh hilkişiya bi 50 rojî, Rihê Pîroz li ser soza Xwedê bi ser şagirtan de hat û tije bûn ji Rihê Pîroz, wê demê, di wê deqê de şagirtên Mesîh ji wê heyrê derketin. Bersîva vê pirsa hanê gihişt wana. Îcar dizanîbûn ew kî ye. Pirsa ku timî dikirin ma gelo ev kî ye? Ew bersîv ji wan re hat. Nas kirin ew kî ye. Û dema ku nas kirin ew ê ku pirs dikirin ma ew kî ye dema ku wî nas kirin bi rihê pîroz îcar derketin û çûn bela bûn li her çar hawîrdorê dinyayê û mizgînî bela dikirin. Ji mirovan re digotin me nas kir ew kî ye. Îcar werin em ji we re jî bêjin ew kî ye. Roja 50 dema rihê pîroz ser we de hat. Di Încîla Mirqus de beşa yekê Yuhennayê îmatkar li ser Mesîh got, Yuhenna ew mirovê ê ku ew milet ê li hewîrdora wî tev qedr û qîmetekî pir mezin ji Yuhennayê îmatkar re dikirin. Çima? Ji ber ku didîtin Yûhenna pêxemberek e. Yûhenna kengî hat? Piştî 400 salî ku Xwedê ti gotin negot. Kesek nehat bi navê Xwedê û negot Xudan wisa dibêje. Demeke dirêj ji bêdengiya Xwedê derbas bû. 400 sal. Û piştî 400 salî Yûhenna hat. Yûhenna hat û ew bû ê ku rê li pêşiya Mesîh yê amade bike. Bang dikir, rê li pêşiya wî amade dikir. Û Yûhenna ev ê ê ku li ber çavê mirovan gelekî hêja bû, gelekî bi qedr bû, gelekî mezin bû, wî li ser Mesîh got çi? Got yek tê piştî min, ew ji min hêzdartir e, yanî ji min bi quwettir e. Û ez ne hêja me jî xwe daxînim û berikê pêlava wî girê bidim. Yuhenna tu hew qîsî li ber çavê me mezin î û hîn tu dibêjê yek yê ji te hêzdartir werê, ji te bi quwettir werê, ma gelo ka ev kî ye yê ku milet pirs dikirin. Yuhenna li ser wî got ew ji min bihêztir e. Di dîsa di Încîla Mirqos de di beşa di diya de Mesîh li ser xwe got ku ez lawê mirov im. Mesîh li ser xwe got ku ez lawê mirov im. Lawê mirov ê ku rêyedarî, sultan di destê wî de heye li ser rûyê erdê ku gunehan efû bike, li gunehan bibore. Li ser erdê rêyedarî, sultan di nav destê wî de heye ku gunehan efû bike û li ser xwe got ez Xudanê Şemiyê me, Rebbus-Sebt. Di beşa di duwa de ji Încîla Morqos Mesîh ew li ser xwe digot. Di beşa sisiya de jî em dibînin rihên xerab tên ber Mesîh, xwe davêjin ber lingê wî, dikin qêrîn û ban dikin dibêjin tu wî lawê Xwedê. Rihên xerab jê re dibêjin tu wî lawê Xwedê. Li ser wî gotin mirovan, li ser wî gotin dîn bûye, aqil winda kiriye. Li ser wî gotin rihekî xerab di wî de heye. Li ser wî gelek tişt gotin. Mirov ketibûn heyrekê de ma gelo ka ev kî ye? Her kesek tiştek li ser wî digot. Şaş mabûn ji ser Mesîh. Di beşa pênca de dîsa ji Încîla Morqos em dibînin ku rihê xerab dema ku dît Îsa Mesîh bi ser wî ve tê, Ew mirovê hanê ê ku rihê xerab di wî de bûn, ê ku navî lê kiribûn Lej'on, ji ber ku gelek rihê xerab di bedena wî de hebûn. Dema ku dît Îsa Mesîh bi ser wî ve tê, baz da çû pêşiya wî ne û secde kir. Ma gelo sicûd ji xeyrî Xwedê re çêdibe? Rihên rihên ew rihê xerab xwe li pêşiya Mesîh çû secdê û jê re got, kir qîrîn, bi dengekî bilind jê re got, Got, li ser Mesîh got, got tu wî lawê Xwedayê bilind, tu wî layê Xweda yê bilind û ji wî rica dikim, ji wî rica dikim min neke ezab. Rihê xerab jê re secde dike û dike qêrê jê re dibêje tu wî lawê Xwedayê herî bilind û jê rica dike wî neezbêne. Ketine heyrekê de. Her kes tiştekî li ser Mesîh dibêje. Lê dema ku em tên Încîla Yûhenna dixwînin, em dibînin Yûhenna gotinin li ser Mesîh nivîsandin. Bi riya va gotinê hanê em dikarin zanîbin ew kî ye. Em dikarin bersîva vê pirsê ji xwe re bistînin bi navgîniya va gotinê Yûhenna got û em dikarin bibînin ew kî ye. Di beşa yekê de Ji ayeta yekê heyanî ayeta 18 dew heştan dema ku em va ayeta dixwînin em dibînin Yuhenna li ser Mesîh sîfatna dibêje. Sîfatna li ser Mesîh dibêje di ayeta yekê de dibêje di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Yanî ji me re dibêje Mesîh ew ê ku pirs dikin dibê gelo ew kî ye? Dibê di destpêkê de ew dibê ew gotin e. Dibê di destpêkê de gotin hebû. Ev sîfeta ewil li ser wî ne û em dizanin Xwedayê me li gor kitêba pîroz em dizanin Xwedayê me sêtik e yanî thalûth e. Bav û law yanî gotin û Rihê Pîroz. Fe Yuhenna ji me re di ayeta yekê de dibêje, dibê di destpêkê de peyv hebû, gotin hebû. Mesîh gotina Xwedê ye. Di ayeta di diyan de ji me re dibêje ew ê bê yanî el ezelî. Ezelî bi erebî yanî ê ku destpêka wî tune ye. Em tev destpêka me heye, em dizanin kîja rojê jiyana me dest pê kir. Her yek ji me rojbûyîna wî heye. Di filan rojê de em ji dayika xwe welidîn. Mesîh destpêka wî tune. Em nizanin kengî dest pê kirî. Xweda kî dizanê kengî dest pê kirî? Yuhenna ji me re dibêje, dibê ev di destpêkê de li ba Xweda bû. Madem di destpêkê de li ba Xweda bû, yanî ji destpêka Xweda Mesîh heye. Îcar kengî destpêka Xweda bû ji Xweda pirs kir, ne ji wisa we pirs kir. Amîn. Temam dike Yuhenna di ayeta sisiyan de û dibêje, dibê her tişt bi wî hatiye afirandin û bê wî tiştek nehat afirandin. Bi wî her tişt hat xulqandin. Yanî ji me re dibêje, ev ê ku pirs dikin gelo ka ew kî ye, ew ê ku ew afirîndar, huwel xaliq. Destpêkê dibêjî ew gotin e, dûv re dibêjî ew e yê ku destpêka wî nî tune ye û dûv re dibêjî ew afirîndar e, huwel xaliq. A çaran jî temam dikê di ayeta çara de dibê, Di wî de jiyan hebû û jiyan ronahiya mirovan bû. Di wî de jiyan hebû. Çi yanî di wî de jiyan hebû? Yanî kaniya jiyanê bû. Kaniya jiyanê yanî jiyan bi wî em karin bistînin. Em ji em em jiyanê ji wî distînin. Yanî mesdara jiyanê. Mesdara jiyanê. A pêncan jî di ayeta niha de Yuhenna ji me re dibêje dibê Ew ronahiya rasteqîn bû, Kâne nûr el-heqîqî. Ronahiya a ku her mirovekî ronî dike, ew bû hat dinyayê. Yanî ji me re dibêje ew ronahî ye, ronahiya dinyayê ye. Destpêkê ji me re dibêje ew gotin bû, ew gotin e û dibêje ew ê ku destpêka wî tune ye û ew afirîndar e, ew mesdera jiyanê ye û ew ronahî ye. Bi van sîfatê ku Yuhenna ji me re got li ser Mesîh, em karin bersîvê bistînin li ser vê pirsa hanê gelo ka ew kî ye an jî gelo ev kî ye? Em dibînin sîfatê ku Yuhenna li ser Mesîh dibêjê ev sîfat tenê di şexsekî de hene. Ew şexsê hanê Xwedê. Zêdeyî Xwedê kesekî din ev sîfatê hanê tê de tune ne. Gotin, ê ku destpêka wî tune ye, afirîndar, mesdara jiyanê, ronahî. Kesek mirov ji dê û bav li ser rûyê erdê ev sîfatê hanê tev di wî de tune ne. Tenê Xwedê de. Ev sîfat tenê li ba Xwedê hene. Tenê sîfatê Xwedê ne. Îcar wexta ku em pirs dikin, wexta ku mirov pirs dikin, wexta ku di di peymana kevin de mirov pirs dikirin û şagirt jî pirs dikirin gelo ev kî ye? Di roja 50 de dema Rihê Pîroz, dema dema şagirta Rihê Pîroz standin, fêm kirin, bersîv standin, fêm kirin ku ew kî bû bi wan re. Fêm kirin ew kî bû yê ku bi wan re bû di qeyikê de dema ku ketin wê bahozê de. Fêm kirin ew ê ku zêdeyî sê sala bi wî re jiyan derbas kirin ew Xwedayê ku bû beden û hat nav me. Dîsa di Yuhenna de beşa yekê ayeta 14 dibêje û gotin ê ku di destpêkê de got destpêkê de gotin hebû, gotin bû beden di ayeta 14 de dibêje û hat nav me. Gotin bû beden û hat nav me. Gelek mirov tên ji te re dibêjin, ma ev kî ye ê ku tu perestinê jê re dikî, tu îbadetê jê re dikî? Ev kî ye ê ku te jiyana xwe winda kiriye ji bo wî na? Ev pirsa hanê ji me teva tê kirin. Her mirovekî bawerî bi Îsa Mesîh aniye, mirov li ser wî van gotina dibêjin. Jê pirs dikin, te jiyana xwe winda kiriye, ji bo çi? Ma ev kî ye ê ku te dayî dûr wî? Ev kî ye ku te jiyana xwe firotiye ji bo wî? Milet heya anayê pirs dikin û yê bimînin pirs bikin. Kesek nikarê nas bikê Mesîh kî ye ku Rihê Pîroz nestînê. Kesek nikarê fêm bikê ku Mesîh ew e Xwedayê ku beden stand û hat nav me ku Rihê Pîroz jê re elan nekê. Bi Rihê Pîroz şagirtan fêm kirin ew kî ye. Fêm kirin ê ku zêdeyî sê sala bi wa re jiyan derbas kir, ew bû Xwedayê ku bû beden û hat nav me. Bi rihê pîroz nas kirin. Ji ber vê yekê em jî gerek em ne tenê em di baweriyê de derbas bikin jiyana xwe. Gerek em bixwazin ji Xwedayê xwe ku me tije bike ji Rihê Pîroz. Da ne tenê em wî nas bikin, lê belê em wek şagirtan derkevin û ji mirovan re bêjin, bê tirs, bê fedî. Bi hêzeke gelekî mezin em derkevin û bêjin, Ev ê ku hûn pirs dikin ew kî ye? Ew e Xwedayê ku bû beden. Ew e ê ku gotina Xwedê. Ew e ê ku destpêka wî tune û tişkî din jî, dawiya wî jî tune. Dawiya wî jî tune. Yanî Xwedakî sermedî ye. Sermedî yanî ne destpêk jê re heye û ne dawî jî jê re heye. Ne destpêk û ne dawî jê re tune. Ew e ê ku di her demê de heye. Di her demê de heye. Berî ku dinya çêbibe ew hebû. Wexta ku di di Tewratê de di pirtûka afirandinê de dibêje di destpêkê de Xweda erd û ezman afirand. Xweda got bila ronahî bê û bû ronahî. Bi wê gotina ku Xweda dinya dixuliqand ew Mesîh bû, ew gotina Xwedê ye. Îcar wexta ku dinya xuliqî bi Mesîh xuliqî. Mesîh hebû wexta ku dinya hîn çênebû. Ji ber vê yekê ew ê ku pirs dikin, em karin îro ji wan re bêjin. Ev ê ku hûn pirs dikin ji me, ev kî ye ê ku ji bo wî jiyana xwe winda kiriye? Ma gelo ev kî ye ê ku hûn perestinê jê re dikin? We ji dev dinyayê tevî berdayê we daye dûv wîna, em dikarin ji wan re bêjin. Ew e gotin, ew e yê ku destpêk û dawiya wî tune ye, ew e afirîndar, ew e ê ku mestera jiyanê ye, ew e ronahiya dinyayê. Ma gelo hûn wî dixwazin? Hûn dixwazin ew têkevê dilê we de jî? Hûn dixwazin ronahî têkevê jiyana we de jî? Hûn dixwazin ronahî têkevê dilê we de û jiyana we ronî bibe? Heger hûn dixwazin ew li ber deriyê dilê we sekinî û li derî dixe û dixwazê derbas bibe. Dixwaze derbasî jiyana her însanekî bibe. Derbasî dilê her însanekî bibe. Wê te ji tariyê derxînê bênê ronahiya xwe. Te ji bindestiya dinyayê, te ji bindestiya ji bindestiya gunehê, ji bindestiya îblîs derxînê û bênê ronahiya xwe. Bênê jiyana herheyiyê bidê. Mesîh dibêje, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, yê baweriya xwe bi min tînê, jiyana herheyiyê ji xwe re distîne. Yuhenna dîsa di beşa yekê de dibêje, Dibê wî reyedarî da hemû kesê ê ku wî qebûl kirin, reyedarî da we, sultan da we, heq da we ku çi bibin? Bibin zarokên wî, zarokên Xweda. Yanî Xweda zewicî? Helbet na. Em fêm dikin. Zarokên Xweda ji ber ku em bi rihê xwe mirî bûn berê. Lê belê wexta ku me baweriya xwe bi Mesîh anî jiyana me, rihê me ew ê ku mirî bû, Mesîh jiyan daye. Mana ew mesdera jiyanê ye. Wexta ku me baweriya xwe bi Mesîh anî, Mesîh ket dilê me de, mesdera jiyanê ket dilê me de jiyan da. Ronahî ket dilê me, em ji tariyê derketin ketin ronahiyê. Xweda ket dilê me de. Îcar mirin nema. Mesîh dibêje, Yê baweriya xwe min bînî, ger bimrê, ger ev beden bimrê jî, rihê te namrê. Namrê yanî ew nakeve cehnemê. Ew jiyana herheyiyê bistîne. Mirin îcar ji te re dibê wek ciyekî, wek mehetekê yanî tu çûyî ciyekî û ji wê re tê herê ciyekî din. Tu li benda tu ji trênekê daket, tê li trêneke din siwar. Mirin ew e a ku bi navgîniya wê em ji vê dinyayê derdikevin diçin ba Mesîh. Em dibin îca em îcar bi wî re dimînin. Her tim lawê me yê tûjik pirs dike dema ku dibîsê eno kesek mir an jî ku tiştek çê dibe eno yê kesek bimire dibe ma ev ê hanê ana ku bimire yanî herê ba Mesîh yanî ana ku em bimirin em herin ba Mesîh. Îro pirsek ji min dikir, digot ser ew devkê ê şûşekê. Got em got vê devka hanê neke devê xwe de. Digot qirka yekî de bisekinê, ew ê got qirka wî de bisekinê bixeniqê. Yanî got xeniqî îcar wî bimirî û nema çê cem cem Mesîh. Yanî tu bî tu vê pirsê dikî. Mirin çi ye? Em fêm dikin mirin ew e. Ew derfet a ku di ew derfeta ku em bi navgîniya wê ji vê dinyayê derdikevin diçin em bi Mesîh dibin. Wek qapiyekî em qapiyekî vedikin derbasî ciyekî din dibin. Ew ê ku bawerî bi Mesîh. Gelo ev kî ye? Îro dikarî tu bersivê bidê tu bêjî ew kî ye? Dikarî ku kesek ji te pirs kê, ji te re bêjê, ji te pirs bike bêjê ma gelo ew kî ye ê ku te jiyana xwe ji bo wî winda kiriye, tu tu diçê bi saeta li dêrê dimînê, tu heftiyê sê neqla, çar neqla, pênc neqla tu derê dêrê. Gelo ev kî yê ku tu ji bo wî vî tiştî tevî dikî? Gelo îro te karê wê pirsî lê bidê? Ew kî ya? Tu zanê dibêjî ew ê ku ji bo wî tu wext pir derbas dikî, tu zanê kî ya? Yê vê bîra te ku ew gotina, ew ê ku destpêk û dawiya wî tune ya, ew ê ku afirîndarê dinyayê ya, ew mesdera jiyanê, ew ronahî ya. Tê karî van bînê bîra xwe? Ez dua dikim, ji kurahiya dilê xwe de ez dua dikim ku ev gotinê hanê, ev sîfetê hanê ê ku tenê li ser Xwedê ne, timî li bîra te bin ku ew di Mesîh de ne. Û Mesîh ew e gotina Xwedê a ku hat, bû beden, ne ji ber tiştî, lê ji bo te. Ji bo tu Xwedê nas bikî, da tu wî bibînî, da tu pê re jiyanekê derbas bikî, ji ber ku ev daxwaziya Xwedê ye ji destpêka ku dinya a. Xweda bi mirov re bê. Ji ber ku Xweda ji însan, ji mirov hez dike. Xweda dixwaze bi te re bê û bi navgêniya Mesîh têkarî bê li Xweda vegere. Em bi hev re ji piya bisekinin û em li wê bikin, spasiya Xwedayê xwe bikin. Ku her tim Xweda bersivê didê me. Bersivê didê me li ser her pirseke ku em tê de şaş bûn. Bavê me hêja bere navê te pîroz be ê Xweda. Ji kurahiya dilê xwe de spasiya te dikim ey Xwedayê min ku te ji ber wê hezkirina ku tu ji min hez dikî, tu ji me teva hez dikî, tu hat bû beden. Beka Xwedan tu me li xwe vegerînî. Tu bihêlî Xwedan ku ew derfet çêbibe em bi navgêniya te vegerin hebûna Xwedê em vegerin mehdera Xwedê. Navê te bilind dikim. Tu hêjayî perestin. Tu hêjayî ku hezkirin tev ji te re bê. Tu hêjayî ya Xwedan ku em ji dev dinyayê tevî berdin û em bi te re bimînin. Zaten ya Xwedan dinya dûrî te tune ye, jiyan dûrî te tune ye, ji ber ku tu kaniya jiyanê yî. Tu mesdera jiyanê yî. Spasê Xwedan ku te me ji tariyê derxist te em anîn ronahiya xwe. Te jiyan da me. Te em kirin ronahiya dinyayê. Ber got ket dilê min. Bere navê te pîroz be ya Xudan. Gelek spas ji bo vê hezkirinê. Gelek spas ya Xudan ji bo ku bi rihê xwe pîroz te îro ev derfet da ma em karîbin bersîva vê pirsê bidin û em nas bikin ya Xudan. Em karîbin ji millet re bibêjin gelo tu kî yî. Çimkî ya Xwedan gotina te ji me re dibêjî amade bin, her tim amade bin da ku hûn bersîvê bidin li ser wê hêviya ku di dilê we de ye. Ew hêviya ku di dilê we de ye gerek hûn ji bo wê her tim amade bin. Hûn bersîva mirova bidin li ser vê hêviyê. Navê te bilind dikin, te pîroz dikin. Xuda kî hêja ye. Li wê dikin ya Xudan. Zarokên me jî parastî bin, di nav destê te de mezin bibin ya Xudan, di hezkirina te de, di tirsa te de ya Xudan mezin bibin. Rêz û hurmetê û perestinê timî ya Xudan ji te re bigirin. Bi navê Xudayê me em dua dikin hey Xudan ku timî navê te pîroz bê hem di jiyana me de hem jî di riya jiyana me re hey Xudayê me. Tu karê xwe di riya me re bike. Bira navê te bilind bibe hey Xudayê me. Spas dikim her tim di dengê me dibîsî û pêk tînî. Nemeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bî û di jiyana me de bidomî. Gelê Xudan tev dibêjê Emîn.